Em niha di demê teknolojiyê de dijîn û roj bi roj karanîna teknolojiyê bandora xwe pirtir danin li ser jiyana me. Lêkolîner Chris Danford dibêje, tiştên em di medya civakî de parve dikîn di derbarê derûniya me de gelek agahiyan dide. Bi nerîna min gelek tişt di jiyana me de bi riya înternetê çêdibin. Niha telefon bûye jiyana me. Tiştê herî balkêş ew e ku haya me ji vî tiştî nîne. Niha lêkolînera tiştek çêkiriye û ew dikare asta derûniya me bipîve. Me dît ku kesên xwedî pirsgirêkên derûnî wêneyên tarî û gewr bêhtir belav dikin û carne jî rengên spî û reş bala wan dikişînin. Ew girêdayî derûniya wan e. Hûn van wêneya dibînîn. Lêkolîner dibêjin ew rengê hebe bijartî di derbarê derûniya mirova de gelek agahiyan dide. Ev ne tiştekî nû ye ku em bizanin kesên pirsgirêkên wan ên derûnî hene, ji rengên tarî hez dikin û ev kesên han tevlî civakê jî nabin. Danford dibêje di pêşerojê de ew tiştên heve di medya civakî de parve kirî dikare doktor heve di derbarê heve de pirtir agahdar bike. Bi nerîna min 5 ta 10 salên din em ê rastî pirsgirêkên nû bên. Wê demê lêkolînên nû di derbarê bandora teknolojiya li ser jiyana me dê bêhtir bibin û teknolojiyê jî wê demê wê pêştir biçe û telefona me dê karibe tixtorê me agahdar bike. Gorê lêkolînera bandora teknolojiyê yê roj bi roj li ser jiyana me pirtir bibe û ev bandor yê bikare derûniya mirova jî biguhure.